Dur be, emeğe ne karbın tene lise telefonu. Jaliye Komeleya Jinên Kurd ve li bajarê Amedê pêşbirka dayîk û zarokên Kurdî axaft dest pê kir. Komeleya Jinên Kurd radigihînin ku bi armanca axaftina Kurdiya di navbera dayîk û zarokan de û destxweşiya li dayîkan ji bo berdewamiya axaftina Kurdiya digel zarok û zêdekirina axaftina Kurdiya di jiyana rojanê de ev çalakî amade kirine. İro li Bakurê Kurdistanê bi rastî di navbera dê û zarokan de axaftina Kurdî zaf kêm bûye. Yani di nava malê de axaftina Kurdî zaf kêm bûye. Ji xwe yêdî derve nemaye mixabin. Qet nebe divê em bikaribin yên nava malê biparêzin di asta herî kêm de. Ji bo wê divê yên ku xeber didin jî em wekî nimûne derxine pêş ji ber wî em xebatên li ser van mijaran dikin. Yani hem ji bo hişmendiya dayîkan em dixwazin xebatên xwe yan dikin û em dixwazin zêdetir jî bikin. Hem jî ji bo xeberdana zarokên Kurdiya axîv ku bibînin. Ji Allahxwaya Kurdistanê hez bikin. Zimanê Kurdî jî hez bikin. Endamên Komeleyê didin zanîn tekiliya sürüştiya nava malê de Kurdî were parastin û bihêzkirin û zarok bi hişmendiya zimanê zikmakî werin mezinkirin. Bi vê çalakiyê dayîk û zarok dê bi vîdeoyekê xuyê axaftina rojane ya dema sohbetê yan jî çîrokekê tekiliya Kurdiya di navbera wan de dide der, bikişînin û digel zanyariyên xuyên bo peywendiyê rûpela Komeleyê li ser Instagramê bişînin. Armanca vî pêşbir kê ew e ku em dixwazin dayîk û zarok di navbera wan de ger axaftina Kurdiyê bi ev bêdîtin û bibe nimûne ji bo dayîk û zarokên Kurdan yên din. Ji berî me xwest bira vîdeoyên xwe bikişînin wexta ku diyalog di navbera wan de çêdibe vîdeoyê xwe bikişînin û ji me re bişînin. Em ê vê vîdeoyê belav bikin li ser me de. Vîdeoya ku here zêde bê temaşekirin ew $5 xelat tê bistîne. Yani divir de em dixwazin xwe bigihînin dayîk û zarokên Kurdî axîv ew ku em bêjin di navbera nava mala wan de Kurdî heye em dixwazin vî yekê yani xelat bidine vî dîmenê. Şerin û xweş e zimanê Kurdî. Serledan di heştê heyva berfembarê de dest pê kiriye û heta 25 heyvê wê bidome. 11 Qanûna 2026 de jî li Komeleyê malbata ku wê bibe yekemîn bê xelatkirdin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.